Her roj bêtir ji 1500 zarveker û dîrokvegêr li Cadê Koloniya Williamsburg digeriyên û rêka nîşa gerî dadidin û bersiva pirsyaret wan didin û li ser babet cuda dipeyvin. Ji çêkirina baroka bigire heta ku digehîte ededê serdemê seda heştê. Bill Rose zarveker e û rola zelamekî dibînit ku li demê şerê serxwebûnê dijiya. Eger te dîrokvegêrekê baş hebêt, pê nevêt ku bûyerêt dîrokî bigorî. Ew dikarin ku van bûyeran bi curekê vegeyrin ku bi dilê mirovin evro bit û bûyerên dîrokî pêk ve girê bidin. Rapêça zarvekeran her wekû demê seda heştê ye û wekû xelkê wî demê taxivin û kar dikin. Hindek li wan zarê çend kesa û hindek li wan zarê bi tenê kesekî vedikin. Pitiriya wan karê wan her karê zarvekirinê ye. James Sutphin rêveberê bername dîrokê ye li Williamsburg. Ew karê wan e, belê her wiha hez û viyanê wan e ku bihên cilkê sedeya hejdê li ber xwe bikin û dîrokê bo mêvana vegêrin. Berî ku ew rola kesekê serdemê seda hejdê bibînin, zarvekir pişikdarî polê dîrokê dibin û dêne amadekirin. Hope Smith rola jineka bende dibînit. Nîveka serjimara Williamsburg li seda hejdê bende û bi resen Efrîqî bûn. Dibêjit karê min ew e ku aliyekî wî demî vejîn me ve. Tu dişê ji çavê zarvekerî şerê serxwebûnê bibînî û jiyana kesekî ku li wî demî dijiya. Vêca ev bi tenê xirvebûnek nîne ku behsê dîrokê bikey, belkû dê vejînê ve. Li Williamsburg dikan yê hên ku zarveker tê de karê xelkê serdemê seda hejê dikin, wekû karê asingiriyê, dartiraşiyê yan jî cil û berg dirîtinê. Matthew Oketso li kaliça asingiriyê dixwînit û bo havînê li Williamsburg kar dikit. Xelkê hizr û bîraka pêşwext heye derbarê asingera û tiştekê balkêş e dema ew bi çavên xwe dibînin ka asinger çi dikin û hizra pêşwexta wan çend ciyawaz bûye. Dikana asingerî amîrê pêdivî bo dikanê dî û bo parastina avahiyê dîrokê amade diket. Armanca sereke ya zarvekerî ew e ku vî karî bo berababit paşerojê yê di Emrîkî parêzit. Matthew dibêjit ew dilxweş e ku yê karekî diket bi hezaran salan kevn e. Evro mirov diçine karên xwe û hecê nakin û nevêt li ofîsa bin, belê her roj li karê asingeriyê karên balkêş û nû hene. Baran bit yan jî hetav bit gerîle şên dirêjiya salê zarvekera li koloniya Williamsburg bibînin. Ji bilî ku zarveker çîrok û serhatiya vedigêrin, ew her wisa reng û mînayekî dine cihekî ku serokatiya dîrok û demokrasiya Emrîkê ye. Bînerê têja ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Emerîka hate belavkirin.